Civata serbazî ya bajarên Men beç leşkerê Tirk û hêzên çekdarên peşîvdar de operasyona Matalê Furat Tehmet bar dike ku wan herişkî ne ser cihên wan yên berevaniyê li aliyê başûrî ve. Ve her wasa ew jî dadyar kirin ku mafê wan ew berevaniyê ji xwe bikin bu her alîşikê bikevte ser deverên emnahiyet lê hey û gotin mebesta wan jîvan herişên berdewam ku ew emnahiyê têk biden û alîşa peyda kin. Ji layê xwe ve peyvdarê fermî bi navê civata serbazî ya Menbeç Şervan Derveş di beyannameke de ragihand ku bi demê du rojane leşkerê welatê Tirkiye digel Matalê El Furat êrişa dikene ser cihên me yên pêşiyê li aliyê başûrî ve li gundê El Aûn û gotî ku leşkerê Tirkiye bo careke dî evî gundî bordeman diket bi topên giran ku demekî de terûristên Daş pêngavet havêjin bêne aliyê başûrî ve. Her wisa di wê beyannamê de peyvdarê fermiyê civata serbazên Menbeç ew jî nabirçav ku ev hêrişên berdewam ji bo wê çendê ye ku Tirkiye divê te nerehetiyeke du dîsan matrisiyeke li wan deverên emnahiyet li hey bikin. Dervêşî got jî em li civata serbazî ya Men dor û berên wê soz didin ku em berevaniyê ji xwe bikin ji her alîşeke matirsîdar bikefte ser deverên emnahiyet lê hey ji ber ku mafê me ye em berevaniyê ji xwe bikin û eve sozeke me dayîn li ser xwe beramber miletê xwe li Menbeç û me hemû tişt wên hên ku em berevaniyê li deverên xwe bikin. Her sebarat bajarê Menbeç malperê xendan belav kiribû ku hêzên Sûriye Demokrat û pêngava duwê ji operasyona Torê El Firat ji rizgarkirina 45 gundan û 20 baxan ji rîf Raqqa piştî hatiye dûrpêçkirin bo çendîn roja. Her wisa wekaleta dengê Hawar gotî lê 45 gund û baxî yên ku li yazdeyî kanûna duwê ya borî piştî li mihwarê Eyn Îsa û Qadiriyye û gundê Kirmanco avro bi temamî piştî du rojan di şerekî dijwar de digel çekdarên Daş yên terûristî hatine rizgarkirin. Abo pişî şervanên jora Torê El Furat ji mihwarê Til Esimin û geştîne mihwarê gundê Sêkol şiyayîne rûbereke mezin ku nêzîkî 405 kîlometran paqij kin. Avo ji bo paqijkirina evî rûberî ji çekdarên terûristên Daş, hêzên jora Torê El Furat di sibehê de ya roja pênşembûyê û di hêrişeke paqijkirinê de şiyayîne 45 gund û 20 baxan ji Daş warosa rizgarkirina rûberekî ku digehte 2644 kîlometran ji terûristên Daş. Paqijkirin.